Bismillahirrahmanirrahim. Di heqê Qur'ana pîroz de. Bêşek ev Qur'an ji bo mirovan rêberiya herî rast dike û ji bo mu'minên karê qenc dikin mizgîniya mukafateka mezin dide. Eger di derbarê Qur'ana ku me ji ebdê xwe Hezretê Muhammed re şandiye di dilê we de şik hebe, di hadî hûn jî sûreyekî weka wê bînin ku hûn rast dibêjin ji xeynî Xwedê gazî hemû piştkir û alîkariyê xwe jî bikin. Bêşek Qur'an me şandiye û helbet em ê Qur'anê biparêzin jî. Di vê Qur'anê de me ji bo kafir ibret û aqil bigirin, bi her awayî ayetên xwe eşkere kir. Lê ev eşkerekirin ji xeynî revandina wan ji rastiyê tû feyde neda wan. Wextê Qur'an were xwandin, guhdarî bikin û bêdeng bimînin ku Xwedê rehma xwe li we bike. Ey Pêxemberê Xwedê, bibêje, eger îns û cin tev bicivin û alîkariya hev bikin, nikarin weka vê Qur'anê kitêbek çêkin di fesahet, belaget û rastiyê de. Me vê Qur'anê ji te re ne ji bo ku meşaqqat bibînî şandiye, tenê ji bo yên ji Xwedê titirsin re bibe şîret û hîşyarkirin me vê Qur'anê nazil kiriye. Ji xwe bi vî awayî me Qur'anê bi erebî nazil kiriye, me hîşyariyan bi her awayî têde aniye ziman. Hêdivî dibe ku ew ji Xwedê bitirsin, an jî ev Qur'an ji wan re bibe îbret, şîret. Em ji Qur'anê ayetên wisa dişeynin ku ji mu'minan re şîfa û rehmetin. Ev ayetên ha ji bo zaliman ji xeynî zêdekirina xesaretê tû feyde nade wana. Bêguman ev Qur'an ji teref Xwedê nazil biye, bi wesîla Ruhul Emîn nazilê qelbê te biye ku tu mirovan hişyar bikî. Elîf Lam Mîm. Ev kitêb ji teref Rabbul Âlemîn nazil biye. Têde tişek tune qêdibêjin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ji ber xwe vê Qur'anê gotiye. Nexêr, ev Qur'an ji teref Xwedê heq e, ji bo ku tu pê milletekî hişyar bikî ku beriya te tu hişyarker ji wan re nehatibû, hêvî heye ew bêne ser rêya rast. Son dixwim ji bo ku be îbret me vê Qur'anê rehet kiriye, ma yê ji xwe re îbret bigire tune. Bêguman ev Qur'an kitêbeka birûmet e, ti kitêbeka parastiyê de ye, di lefhul mahfûzê de ye. Tenê paqij dikarin destê xwe bidine. Ji teref Rabbul Âlemîn hatiye şandin, qê hûn vê pêvê bêkêr dibînin û didarewînin. Eger me vê Qur'anê bi ser çiyayekê nazil kiribûna, tê bidîtana ku çiya ji tirs û xeşyeta Xwedê stûyê xwe tewand bûna û dê bûna perçe perçe. Van nimûneyan ji bo ku hûn bifikirin, em ji we re eşkere dikin. Tasîn. Ev ayetên Qur'anê û ayetên kitêba aşikarin. Ev ayetên Qur'anê û ayetên kitêba aşikarin. Ev Qur'an ji mu'minên ku li mêja xwe dikin, zekata xwe didin û baweriya wan bi xwe axîretê heye rêber û mizgîn e. Pêxemberê min Xwedê Qur'anê li ser te heta roja qiyametê farz kiriye, xwandin, teblîğ û tebeiyeta wî. Me helbest, şiîr hînê wî nekiriye û lê jî nayê. Lê ev Qur'an tenê şîreteke û Qur'aneka eşkere ye. Ji bo yê sax hîşyar bikî û yên kafir jî bibin müsteheqê ezabê. Me vê Qur'anê ji te re ji bo vê şandiye. Son dibe ji bo însan îbret bigire, me di vê Qur'anê de her minakanî ziman, erêqê ew qet li Qur'anê nafikirin, an jî li ser qelbê wan qefil heye. Sadakallahul azîm. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا.